Êvar baş temaşevan û guhdarê Bûyer FM şopînerê min î delalî kesên ku me dişopînin li ser pêla FM 103.5 ji bajarê Qamişlo. Bernameya ji bajarê Evînê xelekek nuh û mêvanek nuh mêvanê xelekê yê. Ji xwe wek em dibêjin her roja yekşemê roja lehdê di heftiyê de demjimêr 6:30 hetanî 7:30 8ê êvarî şevbihêrkek hunerî digel hunermendekî ku em dikin mêvanê xeleka xwe û em strana jê dibihîzin hem jî em jiyana wî jî ji nêzîk ve em wê nas dikin. Hunermendê vê xelekê xelkê bajarê Qamişloyê hunermendekî xwedan hestên xweş û dengekî zelal, dengekî nazik. Hestên cuda hunermend Ziwan Îbrahîm em win em ê bi xêratina wî bikin mamoste Ziwan tu bi xêrê hatî. Sax be xêra xwe li te be saet xweş. Ser sera û ser çavat hatî te stûdyoya Bûyer FM jî ronî dayî. Sax be. Guhdarên me ji bo yî tevlîbûnê heger pirsên we hebin û bixwazin tevlî me bibin û bixwazin strana bixwazin 429 101 ev numera erdê yê Whats û Viber 093 82 80 81 4 Weşana zindî bûyer erebî jî di bin xizmeta we de kesê li hundirê welat yê li dervê welat bixwazin nameya rêkin silava rê bikin daxwaziyên we jî hebin înşellah. Sewa şevên reş û tarî bi hêviyên bi nalenalî du çenga çav û eyniya niste girî tim dêbarî. Sewa şevên reş û tarî bi hêviyên bi nalenalî du çenga çav û eyniya niste girî tim dêbarî. Mestûre beş te hez dikim ji nav gula sevîn dikim her şev li bin pencera te şaxên hêviya ez av dikim. Mestûre beş te hez dikim ji nav gula sevîn dikim her şev li bin pencera te şaxên hêviya ez av dikim. Bes min çava hemêz bike wan tiştê min winda bike reşdariya çavê xwe de bes hêviyan kedî bike. Bes min çava hemêz bike wan tiştê min winda bike reşdariya çavê xwe de bes hêviyan kedî bike. Her bijî deng lê dinê bê mamoste Ziwan dest xweş. Ne ez tenê dibêjim yên li ser weşana zindî jî dibêjin dibêjin dengê te li dinê bê tu her hebî. Guhdarên delal hunermend Ziwan Îbrahîm mêvanê xelekê yê ji xwe xelkê bajarê Qamişloyî. Em hêdî hêdî nih dest bi xeleka xwe dikin. Kesê ku bixwazin lînka programa me jî bernameya me jî bi parve bike li ser û pelên xwe taybet yanî muşareka bernamcê me di sefheyên xwe yê taybet dibikin ji bo ku hezkiriyên bernameyê jî gelek bibin hezkiriyên hunermend Ziwan Îbrahîm hebin hûn alîkar bi bi me re ser rûpelên xwe taybet ji bo ku em bigihên astek gelek ji temaşevanan. Bibûr hinekî ez ê mamoste ji te re. Maykê te ez ê rast bikim. Em hinek komêtê ji bo te hatibûn mamoste ez ê bixwînim. Ji xwe gelek komêt hebûn jî bihurîn. Îmad Bavê Ehmed, herwiha Fatil Kalo, Anna Taha, li vir jî Mexzen Menal, stran ji bo silav ji bo te jî. Heger derfet hebe min stranekê Mihemed Şêxo diyarî te bikin û silav li kewadir bûyer wel ehl wel eqarib wel ezîqa. Lorîn, Hiyam Misto, Ehmed El Omerî ji Bêrûtê silava dişîne. Cesed bîla ruh rûpelekê xuyayî Sîrac êvara te jî bi xêr be Zerdeşt Yûsif yusad sebahek û efwan yusad mesak ez bernameya timiyan sibehê zid ez pêşkêş dikim îca silav ji bo we tev da Şîlan û mamoste Mehmûd Girdaholî ji Şama paytext ew jî silavê xwe jî dişîne Karoj êvara te jî bi xêr be Karojê delal Ehmed El Omerî Mexzen Menar Rûfend êvara te jî bi xêr be. Sîraj û Lana Fatimê êvara te jî bi xêr be. Dê mesa el werd li ehla îdaa û ehla dêf Ebû Îbrahîm. Silav ji bo we tev da. Hêdî hêdî jî ji xwe em ê komêntê we jî bixwînin û em ê nêzî jiyana hunermendê xwe jî bibin. Lê ez berê xwe dim kontrolê heger rapora ku me li ser jiyana hunermend Ziwan Îbrahîm me hazir kiriye bi hev re em ê lê temaşe jî bikin û lê guhdar jî bikin ka em ji nêzîk ve hunermend Ziwan Îbrahîm nas bikin. Necim mere kêfxweşî dibe Jînê netim me geş dibe Jîn bi me re xweş reng spî Carna li me li me geş dibe Netim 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 me re kêfxweşî dibe. Ez hunermend Ziwan Brahîm ji bajarê Qamişlo. Xwezî xwezî kevirek li ser qeda xwe ez bimama yan şivanek li ber xwezê bavê xwe bama. Di 2007 de albumek min daxist bi navê Sawa Şevê ji heşt strana bû û strana Sawa Şevê jî klîp e. Sawa Şevên reş û tarî bi hêviyên nalenalî. Şevek sitêka sîman dilerize bayê pêş çiyayan. Ez 18 salî bûm min dest bi hunerê kir. Ji hezkiriyê hunermend Mihemed Şêxo me, Tehsîn Taha û Bêtû Can. Min dil da te, te çil min kir. Hêviya te bûm, te min ji bîr kir. Hemî hêvî te bi xwe re bir. Çi xayînî te çil min kir. Hin stran hene ez ê tomar kim. Jî em bêjin êvara bi xêr be. Kesê li me guhdar dikin, yên li me temaşe jî dikin, win li Bûyer FM guhdar dikin. Bernameya ji bajarê Evînê yê digel Îmad Xelef û ji xwe mêvanê xelekê hunermend Ziwan Îbrahîm xelkê bajarê Qamişloyî. Em dîsa ji berê xwe din mamoste tu bi xêrê hatî careke din jî mamoste Ziwan strana sewa şevên ha ya ku te got helbestê kê bûn mamoste awazên kê bûn? Strana sewa şevê ev di 2007 de me berhemek daxist wê çaxê. Helbestê Alan Hesen bûn. Silavê me jî jê re hene. Û awazê mamoste Tariq. Tariq. Tariq ji xwe nal Bêrûdê ye. Ew ji Bêrûtê ye. Silavê me jî re hene bi rastî muzîkjenekî pir zîrek û jêhatî ye. Ji xwe alboma te jî bi navê Sawa Şevê bûn. Bi navê wê stranê bûn. Baş e. Serkeftî be înşallah. Mamoste ji xwe li ser WhatsApp jî namek ji Rodî Ebdî hatî ji Elmanya dibêje êvar baş mamoste Îman silav û rêz bo te jî û mêvanê te jî strana xwezî li Fenan Ronî Can bad emrek û şukrî Li elkum bihdî helxiniyê lel cemî wel wel asdîqa silavê xwe jî ji mamoste ziwan jî re dişîne. Silavê me jî jê re. Ji Elmanya kekê Ronî Ebdê silav ji bo çi kesê li me jî temaşe dikin ana em hêdî hêdî em ê strana jî ji mamoste bibîzin em ê îro biwestîne jî. Li vir gelek name hebûn Fadî êvara te bi xêr bi Fadî silav û rê ji bo te jî Muhemed El Hesen Sîraj Lana Mexzen Menal Ley Lîlî ez bawer im înşallah min nav rast ku xwendibe. Car caran tîpê latînî ne. Muhammed Rodî Ebdê dibê Allah Allah silav ji bo we jî. Rodî Zavê, Lînda herweha Lana Îslam Hasot Ebû Îbo ji xwe diyar ku navê te jî Ebû Îbo yî. Li vir Aras Şêxê silav ji bo te jî. Rofend Remo, Cegirxwîn Smaîl, Karoj Karoj silav ji bo te. Lorîn Celalî ez bawer im. بصراحة صوت الفنان زوان صوت ذو احساس عالي جدا وتشرفت بالغناء معه ببرنامج او برنامجê ku li ser telefona Lorîn xuyayê we stranek bi hev re gotiye em ê hêdî hêdî ka komênta wê jî bixwînin û فعلا فنان يستحق الاحترام وله التوفيق بمسيرته الفنية ولو في مجال اغنية Kevin bûme ji derda nizanim Kevin bûme ji derda înşallah li gorî derfetê. Silav ji bo çi kesê li me guhdar dike jî em nameyê wan jî dixwînim strana jî em ji mamoste dibihîzin. Mamoste ji bo hezkiriyê xwe çi stranekê dijî an ji me re bêje? Em ê strana Ehmediyê Mixêber bêjin. Aha bavê ciwan. Bavê ciwan. Belê wallah xweş e. Taban ez vê stranê hedaî Malbata xwe dikim û bi taybet hevjîna min cayî bû. Belê. Xwedê we ji hev re bihêle înşallah. Kerem ke. Demê demê bêbext demê Can û derdêm kul û xemê Demê demê bêbext demê Can û derdêm kul û xemê Ez sozdarê yara xwe me Ne hêsîrê çerxa te me Demê demê bextreş demê. Ji cîwara te zirevandim, kaş û cara dûr gerandim. Gelek cara te ez xapandim, bê hêdî û bê çarimê. Demê demê bextreş demê, hêsra şava nebarîne û nebarîne. Wan hinarka nek bixwîne û nek bixwîne Kul û xema xwer hêlnîne yar hêlnîne Jiyan ji kesî re namîne yar namîne Kul û xema xwer hêlnîne yar hêlnîne Jiyan ji kesî re namîne yarê namîne oy. Evîndarim evîn tu wî nêçîrvanim nêçîr tu wî. Evîndarim evîn tu wî nêçîrvanim nêçîr tu wî. Nema zanim yar tu li ku wî Zor poşmanim rojê çûyî. Nema zanim yar tu li ku wî. Zor poşmanim rojê çûyî. Ew rojê xweş û bêveger geş bû li nav gul sor û zer. Ew rojê xweş û bêveger geş bû li nav gul sor û zer. Di dil dema can û ciger ew xala reş nav wî rûyî. Allah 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 her bijî her bijî. Wilo tim yanî yek stranên kesên di dibêje bi hestê xwe hey davêje nav yanî bijî deng li dinê bê mamoste her bijî. Berî ku nama wî biçi bi rastî hîn ku min dixwest ez bêjim çû Fadî silav ji boy te Fadî û mamoste Ebdulselam Fato silav ji boy te bi rastî ji ber name gelek in nameya te bi horî ez ê hewl bidim ku ez karibim dîsa carekê din lê vegerim silav ji boy we tev da jî tev di silavê xwe dişînin û razîbûna xwe û hema dibêjin her bijî û silav û rêz li Ibn el-Xal bavê Îbo ev ji Mihemed el-Hesen bû Îlyaz ji Jingalê silava dişîne Rodî Mesûd Hesen Muhemed Şêxê wela newert û dinyê Mamosta Îmad û bavê Îbo dilê we bixwim gelekî spas ji bo te Fehed Jemo Menex Mexzen Menal li vir ca Îbo Fatimê silav û rêz ji bo te jî Dibêje Qurbano Îbo silav ji bo te jî gelkî ew jî xuyayî li bavê xwe temaşe dikin. Zeredeşt kekê delal silav ji bo te jî ziwanê delalî û li mamosta Îmad û bi tewfîq gelekî spas ji bo te. Hiya Misto ez dixwînim ji bo ku name neçin yanî kes dilê xwe negire ez dixwazim nameyên we tev da bixwînim. Mexzen Menal, Lorîn dîsa jî silav ji bo te Rodî, Cîlan Muhammed Sîrac Selamê Minnî we min Doktor Faris Hesen li cemî kadir Radyo Bûyer û li Sedîq El Fenan Ziwan bavê î boyî delalî. Silavê me jî boy we hene. Jeger Îbrahîm Yis'ed Ewqat kon Minewir Edîl Ehla boy. Îro malbat tev de Silavê me jî boy te jî hene. Îro malbat tev de li we temaşe dike. Azad Kurmamê min î delalî silav ji boy te. Êvar baş Pismamê delalî û êvar baş Mamoste Ziwan jî. Tu her hebî serçava Lorîn silav ji bo te jî ji xwe Alan Silê silav ji bo te Yasir û Dilşad Wallah ez dixwazim nameyan jî bixwînim lê bêhtir dixwazim derfetê bidin strana jî ji bo ku yên li ser WhatsApp jî dilê xwe negire em hinekî ji wan jî bixwînin Azad Silêman êvara te jî bi xêr bike kê delal dibêje Mesa el xêr el heleqa Ziwan Şêx û Mesa el xêr Îmad yê fi mecal rêwî û li Mehmûd Ezîz bî sewt Ziwan Şêxê. Wetmenna lu necah fî mesîrtul feniyê gelekî spas ji bo te Alan Mûsa. Êvara te jî bi xêr bêt bê ez xelkê Amûdê me li Swêdê dijîm silavê min ji boy we xelkê Qamişlo Amûdê û bo mêvanê te jî ser çava kekê delal ez hinekî mî rawestim bisim têra xwe baxivîn îro ez ji dengê mamoste têr nabim ez dixwazim strana ji te bibîzin Diyar e ku tu li Mixêber jî guhdar dikî bavê ciwan. Hestî wî wilo xweş in bi rastî yanî. Uslûbekî xas heye bi rastî. Kêfa min gelekî jê re tê. Ji uslûbê re. Te baş stranî jî xuyayî te ezber kir wilo skêçek xweş te te herê. Hindik in e. Hestî wî xweş bûn baş in bi rastî. Taban ekîd tiştên wî hin gelekî gelek veşartî ne em dixwazin bigihînê ka. Belê înşallah înşallah diriya kurê wî ciwan jî re. Heger înşallah rojekî roja em karibin bigihînê. Guhdarên delal 429 101 ev numera erdê yê, bername jî ji bajarê Evînê ye û hunermend Ziwan Şêxê Ziwan Îbrahîm biborin heye her du nav jî ez neşaşim mêvanê xelekê yê 093 82 80 81 4 ev WhatsApp û Viber e. Weşana zindî Bûyer Erebî jî hûn dikarin di riya komêntekê de daxwaziyên we hebin em ê hêdî hêdî daxwaziyên we jî bi cî bînin. Me çi ji we bibîzin mamoste? Îro me te baş biwestî na yanî hema her ti bêhna xwe berd me dîsa te bi teebî kerem kir. jî çûm seyranê Evîna wê şê min bir Ji bala me û kêlîk naçe Xwe bir pêra û dilêm lê da. Dema ez diçûm seyranê Vîna wê şê min bir Ji bala me û kêlîk naçe Xwe bir pêra û dilêm lê da. Keçê dînê xewam nayê Bê te sirûda li nayê Ser dêlan te dibînim La soyan tu gulek şîn. Keçê dînê xewam nayê Bê te sirûda li nayê Ser dêlan te dibînim La soyan tu gulek şîn. Bide min tu jî û jiyan e, nişte pê ve kesek navê, çare nabe peyala min, got û nebe şevîna min. Bide min tu jî û jiyan e, Ji te pê ve kesek navê, çare nabe peyala min, got û nebe şevîna min. Navê te jan divejîne, xemla te min dihejîne, tu yî gurz û dest şare ye, dermanê hemû derda ye. Navê te jan divejîne, xemla te min dihejîne, tu yî gurz û dest şare ye, dermanê hemû derda ye. Navê te jan divejîne, xemla te min dihejîne, tu yî gurz û dest şare ye, dermanê hemû derda ye. Ey bijî bijî. Ev gotin awazên wê. Ê Tariq Newcî. Gotin jî û awaz jî. Gelek alîkarî bi min kir di wê çaxê de. Aha. Bi rastî Hîn jî hîn jî têkiliya we bi hev re hene yanî. Erê em bi hev dûr diştexilin. Berê silavê me jî re hene. Bi rastî yanî wilo hestî wî cuda ne ew jî yanî karê belavkirina muzîkê baş dixebit yanî û hem jî karekî baş li Bêrûdê dikim. Hêviya serkeftinê jê dixwazin. Silavê me ji kekê Tariq re. Gotin û awazên wî bûne vaya. Te li berhemê xwe te gotibûn mamoste vaya? Di sewa şevê de bû ev. 2007 bû ew jî. Baş hinek komênt hene em ê wan bixwînin. Yasir silav ji bo te Dilşad, Karoj, Omîd, Helez, Fatimê, Merwan, Xorşîd, Rihê, êvara te jî bi xêr bim Xalitiyê Delalî, Rûfend, Binefşê Osê, Ebû Cemîl, her wiha Ceger, Lînda, Cemşîd, Hêvî Mihemed, Fayîz Şêxê, Lîlyan, Ebdulselam Fato nameyek kirê kiriye. Ez ê vê nameya wî bixwînim bi rastî silavê min jê hene û kekê delal nameya wî bihûrî kerm bike. Çend stran dane min ez inşallah dema bê de ez ê heziriya wan bikim. Baş e mizgînîk baş bû ava ya. Silavê me jî jê re hene helbestvanekî. Destî wî sax bin. Nameya wî dîsa ji bi hûrî lê wî digot ku mamoste ziwan dengekî hêja ye ku bibe ji nav wan kesên gelekî navdar û dibêje karîzmiya ji wî karîzmiya wî jî heye. Min nameya te min ji bîr nekir lê bi rastî bi hûrî jî ji ber hezkirî gelek in îro gelek komênta datînin tev di rê dikin silavê xwe. Şêxê Şêxê silav ji bo te Diyana Hisên, Bavê Can, Zerdeşt, Ez dibêjim belkî strana kefen bûme yan kevin bûme kefen bûme bi erebî ne. Ji derda Ah belê rast. A hunermend Şivan Mîdî. Aha aha belê. Heger derfet hebe înşallah wê bêje silavê me jê re ne Rizgar Kurdî. Hêdî hêdî em nameyên we jî dixwînin. Alan silav ji bo te jî kekê delal ez bi nermê kal ser WhatsApp jî çi hene. Samî Îmad Mîra Hesen silav ji bo te Bavê Can. Faris Lîlyan, Bengîn Ehmed, êvara te jî bi xêr bit, bê silav û rêz, xwarzî ziwan, strana zana û ando. Tamam, ser çava. Ew jî wê di rêzê de be. Heger te nexwesta min ê bixwesta yanî. Macid, her wiha Mizgîn, silav ji bo te jî û her wiha Ca Sazvan, silav ji bo te, bê silam has sot, sihir her bijî bavê Îbo. Ehmed Elî jî silav ji bo te we tev da jî Huseyîn Qamişlo îvara te jî bi xêr be kekê Huseyîn Ebdulselam Fato dibê ha ho min ihsas il hulu ihsasek il hulu silav ji bo we tev da jî kesên li me temaşe dikin hûn dikarin di riya komêntekê re silavê xwe bişînin di riya nameyekê re daxwazî ku hebe min karibin bi cî bînin min bi cî bînin. Hunermend Ziwan Şêxê Ziwan Îbrahîm mêvanê xelekê yî. Heger hûn hezkiriyê bernameyê bin, lînka bernameya me, rabitê bernameya me li ser rûpelên xwe nî taybet bi parve bikin ji bo em bigihîjin astekê mezin ji temaşevanan. 429 101 ev numera erdê yê, Whats û Viber 093 82 80 81 4 û weşana zindî jî bûyer erebî ye. Em niha ji xwe em hêdî hêdî komênta jî dixwînin. Rofend silav ji bo te jî. Leyla Ehmed silav ji bo we tev da jî. Mamoste niha me çi bibîzin te çi hazir kirî di demên bê de te behsa mamoste Ebdulselam Fato kir gelek alîkarî. Ji xwe awîna ye helwesta awaz her du êvîn e. Walla. Ez spasiyayî dikim taban. Silavê me jî hene. Stran bi navê çi ye mamoste? Sebra dilê min tu yî. Sebra dilê min tu yî kam lê guhdar bike. Sebra dilê min tu ye, xwîna rehê dil tu ye. Sebra dilê min tu ye, xwîna rehê dil tu ye. Ji te pê ve min ti car hiç kesî nekiriye. Hezkirin ne bi destê min, bêriya te dikim rihê min. Hezkirin ne bi destê min, bêriya te dikim rihê min. Her tiştînek sûcê min, mij kesî negotiye. Qey xuyaye çavê min, navê te ser dilê min. Qey xuyaye çavê min, navê te ser dilê min. Tu tenê warihê min, mij kesî negotiye. Wê çi be nas bikin, ez û te em hij hev dikin. Wê çi be nas dikin, ez û te em hij hev dikin. Çendî te dûrî min kir, her ya min divê tu ye. Sebra dilê min tu ye, xwîna rihê dil tu ye. Sebra dilê min tu ye, xwîna rihê dil tu ye. Ji te pê ve min ti car hiç kesî nekiriye. Wallahî em çi bêjim nizane te xweş kir nizane stran xweş bû. Stran pir xweş e. Her bijî her bijî mamoste dest xweş bê û spasî ji bo mamoste Ebselam Fato. Ehmed dibêje ihsas hilo weraa. Silav ji bo te kekê delal Mertal Ehmed helbestvanê û hevalê me bi rastî silavê me jî re ne. Dibê والله من أجمل الأصوات والإحساس رائع لي ذكريات رائعة معه ومعك كمان. Silavê me ji bo wî Mertal jî hene ji xwe xwedanê helbesta ew çavê re ji belek. Silavê me jî ji te re hene. Sîrac selamî li cemî el kewadir bavê alan û etlub min sedîqî el fenan ziwan xiniyet bê tocan. İnşallah. Emîra Şêxa dibêje bernamij helo ktîr ser çava. فايز الشيخي احلى صوت وحنون بالعالم يا ابن خالي، والله اشتقنا لهالصوت، الله يوفقك. كاروج. ما شاء الله malbat giş. Îro malbata we tevdî lê temaşe jî dike û hin yanî hin hevalên navbera me û we jî di wek dibêjin muşterek in. Ti telefon hene bi me re? Baş e. Karoj dibêje ene kema saet tu. Karoj nas dikim Mihemed e. Aha ser çavê me silavê me ji te re ne Mihemed silav rêz biborin yanî erê silavê me ji te re ne kekê. İbrahim Zaxranî Wallahi xuyay em mezin bûn em nema tê bîra me. Karoj silav ji bo te. Muhammed silav ji bo te ji kekê Delal Mehran Mao selamî lil Saz Îmad wel xwarzê Ziwan netemenna nisma zana û ando xelas me gotî okê înşallah. Nisrîn Derwîş silav ji bo te stranekê Mihemed Şêxo dixwaze înşallah li gorî derfetê li hesebî îmkanê Bengîn silav ji bo te jî Aras Îmad Ebû Ehmed û Lorîn Nîroz Bîco tehiyatî carî Îmad serçava lew semeht bidî min ne koktêl li exanî mintiqet koçeran lew semeht înşallah ger derfet hebe em ê ger mamoste înşallah Mihemed bavê Aştî silav ji bo te jî Şîlan şev baş xuyayê gelekî stranê Mihemed Şêxo jî dixwazin em ê wê jî înşallah bi cî bînin Mihemed Ala Ehmed êvara te jî bi xêr be. Li Emîra Şêxa Şîlan li vir Nîçirvan Elî êvara te jî bi xêr be selamî li kulli şebab rew'atek ya miz û qev ji azad danî ji te re her wiha hêdî hêdî em komênta jî dixwîn bi rastî gelek in jî Ala daniyê dest xweş hest û xweş bin mamosta Îmad Xelef û bavê Têlî Allah nêzîk silav ji bo te jî bi rastî Ala Ehmed ew jî yanî ez dikarim bibêjim me yekemîn stran min jî yanî bi rastî Gotinên Seydayê Cegerxwîn û awazên wê bûn. Straneke wê jî diyarî me kir. Spasiya wê jî dikim. Silav ji bo wê jî. Asya, şev baş, mumkin xiniyê li Seîd Yûsif. Înşallah. Ferhad Hebîb dibêje Zekkertna bi eyyam el-qel'a. Eyyam. Eyyam eyyam. Înşallah tev di çi kesê li xerîbiyê vegere û înşallah rojên xweş jî vegerin ew rojên Ku Qamişlo wek xwe bû înşallah wê vegerin. Belê mamoste stranên yên albomên tenê yên çûn. Pirê wan yanî te bi awaz dikirin yan jî meselen çawa têkiliya te bi van helbestvan re bû? Helbest taban dane tanî. Awaz du stran sê stran me awaz kirine wana. Em karin navê wan bê bîra te yek ji wan a. A xerîb im. Xerîb im xerîb im. Erê. Xeyîdiya a kê bû? Xeyîdiya na ew xeyîdiya vê taliyê min çêkir. Sê stran vê taliyê min çêkirin. Delala dilê min hêvî. Û jîn û mirin. Jîn û mirin. Kenê bûka. Evana hersî vê taliyê min çêkirin. Belê. Ha ew ji dervî albomê bûn ewana. Ha ha wek dibêjin single bûn evana stranên başqe bûn. Û bi Xwedê wilo ewda nema xweş bûn jî teqrîben min dev jê qeriya. Belê. Li ser me gişar derbas dibe yanî hunermendên yanî em bêjin li nav hunermendê ereba jî li welatê Erebistanê em bêjin car caran wilo demek derbas dibe hunermendên yên navdar jî wilo dûrî hinekî mesela rewş yanî bi rastî ew jî heye girêdayî. Ez nizanim ez binerim ku telefona me tê girêdan ez ê heta wilo mîstranekê jî tê ji me re hazir bike mamoste. Bavê jan bad izin kon bidine xiniyet mamoste Ronî can xwezî xuyayî daxwaziya xwezî heye û stranek Mihemed Şêxo înşallah wê ew jî bi cî bê. Arîno Palo telefon me hatî girêdan baş e telefon hat birîn bavê Îvan Fatimê silav ji bo te jî Ala Ehmed silav ji bo te Asya û Ferhad û Mihemed bavê Aştî Mehran Mao silav ji bo we tev da. Bi rastî ez naxwazim derfetê bidim nameya tev de, ez dixwazim bêhtir strana ji mamoste bîzim. Ka bê çi ji me re hazir kirî, em ê jê guhdar bikin. Piştre ez ê jî çikek bêjim. Gelek a strana zana Xwezî. Zana û xwezî jî. Ey bol vir be mar bisra ba. Şevek sitir klasiman Diler zebayê pêşiyayan Nêzîk maye ji ber bangê Reş dînerî kolan sare evajan Şevek. Wek stêrk li asîman dilerze bayê pêş çiyayan Nêzî koye ji ber bangê reş dînerî kolan sare evacar Zanarê hevalê ando Nevî Şêx Seîd bazê zinara. Haho deng ji wenayê Bêra bin heval neyar peyweye Şaxda tariye kevinare Eşi elem girtî pir gedare Gotin zana birindare Li ser milê ango şkur ve dinale. Ando pê hevalê zana Berxê dayîka min dengê çiyayan Haho bila em bimrin Gazi derengat Desma becare Çepkên dikê bi rastî gelek gerek gelek hevana ji bo çepka bixistana dest xweş be mamoste her bijî dengê te jî her hebê li dinê hestê wilo xweş nêzîkî dil bi rastî. Ez nikarim tişkî zêdî wilo ez nikarim bêjim. Îmad bavê Ehmed Emîra Nîçîrvan Zihîd Hîdî komênta ji bixwîn Mihemed bavê Aştî bavê Can bavê Îvan Fatimê Ala Ehmed Asya Ferhad Hebîb Mihemed bavê Aştî Mehran û Ferhad û Hiyam êvara te jî bixêr bi Hiyam Ebdulselam Fato dibê fedhaha wella sebra dilê min bidne keman min histe kir înşallah ew jî Ehmed herwiha Ferhad Lî Leyla li vir jî Hisên Ebû Şero silav ji bo te jî kekê Hisên ji vir hetanî bi Başûrê Kurdistanê Bîlal Hemo êvara te bixêr bim Xaletiyê Delalî Bengîn Ehmed Ekrem Mihemed Mexzen Menal Îmad Îsmaîl Welat Ebû İlyas Îbrahîm Zexranî Evîn Mihemed Hesen Mesa el xêr êvara te jî bixêr be Sîrac Îmad dibêje strana zalimê bavê Îbo heger dixwazin zanim em me wa me nameya te giyan dê dê Kermo El Hesen silav û rêz û la ibn xalî silav ji bo te jî Îbo el Xalî ser çava Jolan El Hesen êvara te jî bixêr be li vir tev di kesên me Revîn Fatimê Jeger û Mihemed û Sîraj û Helez û Faris Derwîş Vîndar Adil Hiznî êvara te jî bixêr be Vîndarê delal. Ser serê min ser çavên Vîndar. Dibêje ehla sot ziwan li werd. Sax qurban. Û tu her hebî mamoste hunermend kurê hunermendekî kurê hunermendekî. Silav ji bo te Azad Ferzend her bijî bavê Îbo em Xwişka Evîn tu neh tevlî me dibe hunermend Ziwan Îbrahîm xelkê bajarê Qamişloyê ji xwe ji malbatek yanî navdar û diyar e û hunermendekî ku berî 10-12 salan berhemê wî jî hebûn û niha di nêzîk de jî soz dide ku hin stran hene û gurzek ji strana heyî wê wan jî çê bike hin jê yên helbestvan Ebdulselam Fato ne û ji bilî wê jî silav ji bo te Entîsar Şêx Îslam Hesot li Henûn bavê Îbo tev de silava çînê îro lehiya nameya ji bo te hatine. Mehêdî hêdî hunermend Ebdulrehman Omer ji Amûdê dibêje silavê xwe ji me şandine silav ji bo te jî Hunermend Ebdurehman Omar ji vir hetanî bi Amûda bavê Mihemed Amûda Çavreşa. Mamoste ev berhemên te ji xwe ji çend ya yekem ji çend strana pêk dihat? Heşt stran bûn wê çavê me çêkirin. Belê. Me li cem Stûdya kê bû çavê? Mamoste Şiyar Agirî me dagirt. Hîn li Qamişlo bû. Wê çaxê li Qamişlo bû. Rastî wilo tomarkirinek paqij dabûye dê jî bêtir wilo û piştî wê ne hev stranê ku te wilo single çêkirin çû çi bûn? Ew ya strana a jîn û mirin. Jîn û mirin. Gotinên kê bûn awa? Jîn û mirin ew jî gotinê Egîd bûn. Ha silavê me jî herin Egîd Tahir helbestvanekî delal e. Û Xeyîdiye ew helbest û awaz her du jî ê ciwan Fatimê bûn. Aha silavê me jî herin. Hevalê me heval Qamişlokî. Aha Refîq heval ser çava. Wî stra û pêşî vê taliyê. Me jî bi rastî me xwe berda. Belê baş. Kenê bûka ew jî helbestê Alan Hesen in. Silav jê re jî. Awazên bûn ewana. Aha kenê bûka jî. Em ji yekê ji wan em kîjanê wilo tê hilbijêre. Hey me hin ev ez rêzê diyê ku tên xwestin ez wan datînim li cem xwe. Em van xilas kin. Ey de baş. Baş tîk tê ana çi ji me re bêjê tê ji bo guhdaran bêje. Em ê strana min dil date min. Haydi haydi. Min dil date te çilmi kir Hêviya te bûm te min ji bîr kir Hemî hêvî te bi xwe re bir Çi xayînî te çil min kir Ne kul û derdên te, ne naz û xemên te, na na ez nakşînim. Ne tasek şava te, ne nazek destê te, na na ez naxwazim. Ne kul û derdên te, ne naz û xemên te, na na ez naxwazim. Ne tasek şava te, ne nanek ji destê te, welle ez naxwazim. Soza min bû evîna te, tenê ez bûm hezkiriyê te, bêwefaye ka sozê te, min xêr nedî ji evîna te. Ne kul û derdên te, ne naz û xemên te, na na ez nakşînim. Ne tasek şeva te, ne nanek ji destê te, na na ez naxwazim. Ne kul û derdên te, ne naz û xemên te, na na ez nakşînim. Ne tasek şeva te, ne nanek ji destê te, welle ez naxwazim. Walla êm ez dixwazim. Êm ez dixwazim stranekê bi dengê te û sazekê bi destê te û tiliyên te nîzêrînî here bê. Mamoste Ziwan destê te sax bin û dengê te li dinê bê. Li ser WhatsApp navê xwe diyar nekiriye lê jimara telefona wî 571 e. Silav û rêz lil cemî ehla Ebû Îbo û ehla sot îda fî mecal guniyet xwezî îro gelekî dawa xwezî dikin. Wê xweziya we bi cî be înşallah. Ciwan dest xweş bi Rebî her wiha Leyla Evîn Mihemed Hesen bavê Nîçîrvan Îsmaîl êvara te jî bi xêr be Mertal Ehmed Selamî lekum ya xewalî Vîndar Adil Hiznî çep kişandine silav ji bo te jî Majid Hiyam Mihemed bavê Aştî bavê Diyala silav ji bo te jî kekê delal Her wiha Ciwan Ehmed dengê te her hebê bavê Îbo Smaîl silav û rêz. Şîlan Celal Evîn El Îvan biborin ehle ziwan yanî ehle sot. Allah Allah xweş bû vaya. Metîn êvara te jî bi xêr be Aras Şêxê Îslima sot. Amir Reşîd, Silav û rêz ji bo te tev. Abdulselam Fato min dil da te way ji xwe diyarî te kir û me jî me jî diyarî xwe kir basî. Em jî hez jê hez dikin. Bi dengê mamoste Ziwan jî em jê hez dikin. Vîndar Adil Hiznî, Selamî li cemî kadir û ecmel îdaa gelekî spas ji bo te jî. Hunermend Rêzan Osê, êvar baş. Serê min ser çavê Wara min. te jî bi xêr be Lorîn. Her wiha Rodî. Silav ji bo te li vir Leyla Macid Şîlan ez ji bo ku kes dilê xwe negire ez nameyan dixwînim. Dibêje Îslam Hesot mamoste Ferat Derwîş silav ji bo te Hêzil Amûdê bavê Diyala Fewziya Behlewî êvara te bi xêr bi Mesa el xêr aleykum ehle ibn el em û ehle car ziwan silav ji bo te jî keçmama min e. Silav ji bo te Rêzan Osê var baş dîsa jî ji bo te Cîlan Dibê rewa bes lilesef wladî ma yxelûnî isma xwe dora wê qerebalix Kerm bi vara te bi xêr bi li vir Dilşad Ebo Hoşeng Ebdulselam Fato ka bi çirê kirî ya xelanî Nizam ihriq el-kelimat û şi'r şû rayek kak Îmad. Walla mamoste ez çi bêjim yanî nizam ne ne min got nizam ne te helbest û awaz xweş danînê yan mamoste bi dengekî xweş got hûn her du here bin. Revîn Fatimê dam sewt ra'a sihr û ehle sihr bi dinyê Nazim Şêxê ji xwe silavê xwe ji te re şîne bi ehle bin el-am. Silav ji bo te jî. Axtî Botî silav ji bo te, li vir jî Ciwan Ehmed, Sîrac, Azad Bavê Bilind silav û rê ji bo te jî. Tehiyatî Mamoste Îmad li deyfek ra'a ziwan weyî tu her hebî Azad ser sera û ser çava. Mamoste em ê vê nameyê bixwînin û em ê hîn ji mê tu sirankê dî ji te bibîsin. Yanî hey hey ê mîro mê te biwestînin. Tehiyatî lilfennan welsadiq ziwan ji xwe danî merheba destpêkê de hida el-ughniye el-qadime li cemî el-asdiqa wel-ehibba we li cemî kadir bûyer raqî Ehmed bavê Sîpan. Serçavakekê delal. Ji bo yê ku em tevlî me bibin ji xwe hîn nêzîkî çariyekê bi mermayê 429 101 ev numera erdê yê Whats û Viber 093 82 80 81 4 weşana zindî bûyer erebî di bin xizmeta we de ye. Hûn dikarin di riya komêntekê de daxwaziyê xwe jî rê bikin li gorî derfetê û li gorî îmkanê em ê bicîbînin. Mamoste çi hazir kirî ji me re? Ez bi ji min dixwazin ez jî ji te bixwazim stranekî. Allah. Bêjim me Stranekî ji te dixwazim. Wellahî nizanim em dixwazim dema me jî bixwazim bêhtirî înan bidin te bi rastî yanî. Ê tişt nabin Nîroz xwestibû hinekî skêçekê me du strana tenê bêjin koçerî me bêjin tiştekî heremê koçera me bêjin. Çi dare ji dara gûzê û kam bibîn çi dibêjin. Baş. Çi dare ji dara agîzê Leyla Leyla min Çi dare ji dara agîzê Tew tew mala min Hustamîne ji Bedlîsê Leyla Leyla min Hosta bîne ji Bedlîsê Tew tew mala min. Çi dare ji dar be elalûkê Leylo Leyla min Çi dare ji dar be elalûkê Tew tew mala min Hosta bîne ji sûkê lê Leylo Leyla min Hosta bînin ji sûkê lê Tew tew mala min. Koçerê yar koçerê narînê narînê hoy nar koçerê yar koçerê çi digot wan çavê te koçerê yar koçerê narînê narînê hoy nar koçerê yar koçerê çi digot wan çavên te. Koçera. Ajmalî vegan Narînê narînê hoy nar koçer ajmalî vegan. Çi digot wan çavê te û naxwazim keçka bêbav Narînê narînê hoy nar naxwazim keçka bêbav Çi digot wan çavê te Spas. Saxbî mamoste dest xweş ji bo te jî bi rastî daxwazî bo car caran dixwazin bo kes dilê xwe jî negire daxwaziya te jî me bi cî hanî ev komêntê ku ji me re hatin nazim êvara te bi xêr bike kê delal ji xwe evî nesla ji bo te jî hêdî hêdî dema me jî bi rastî bi dawî diçe çawa ev şevêrk qediya û ev xelek hêdî hêdî ber bi dawî diçe Lana Fatimê silav ji bo te jî evîn û kîm kîma Meymo silav ji bo te jî Vara te jî bi xêr be Evîn û Mihemed Bavî Aştî, her wiha Adem, Evîn, Helez, Şiyar Ismaîl, Hêzil. Silav ji bo we tev da jî Rodî û Rozmîn. Rozemîn. Ah Rozemîn, silav ji bo te jî. Allah lê hemre min al aswat والكلمات الكردية. Silav ji bo we tev da jî kesê li me temaşe dike Mihemed El Hesen. Ez li saetê dinarim. Û dema me jî hêdî hêdî bi dawî diçe. Mamoste ji xwe di nava xeftinê xwe jî te got demek nêzîk tê tê hin stranan pêşkêş bike tê biweşîne înşallah. Ev jî mizgînîkê ji bo kesên hizkirîn ev dengê wilo xweş, hestên wilo nazik û dengekî wilo zelal. Em mizgîniyê didin we ku ê hunermend ziwan di demek nêzîk de wilo gurzekê ji strana diyarî we bike û ê derkîne holê. Çi tê gotinek te yê dawî jî hebe tu bixwaze bibêje û tê ji me re stranekî dirêzî jî hazir bike. Kerem bikin. Wê sax be. Ez silavê xwe li kadrê bûyer dikim. Gelekî spas. Û silav ji her kesê li me guhdar dike. Û vê stranê zî hidayê wê kişa dikim. Gelekî spas. Guhdarên delal em xatir ji we dixwazin digel stranekê li cem Hunermend Ziwan Brahîm spasîk ji bo her du hevkarê min li ser kontrolê Arîno Palo her wiha li ser weşana zindî Şêrîn Têlo bi we re bûm ez li pişt maykê Îmad Xelef li benda me bin hetanî hefteyek din û mêvanek nuh bibin mêvanê xeleka xwe bernameya ji bajarê Evînê digel stranekê li cem hunermend Ziwan Brahîm em ê xeleka xwe bi dawî bikin lê ji bîr nekin roja înê demjimêr yek û ribek li ser pêla FM tê dûbarekirin ev xelek An jî hûn dixwazin li ser weşana zindî jî dîsa jî lê guhdar bikin lê temaşe bikin. Bi xatirê we digel stranekê û dengê Ziwan Ibrahîm. Keçi kalbin dara güzê Didî pêwer min bixwazê Keçi kalbin dara güzê Didî pêwer min bixwazê Dilê bavê te naxwazê Te nadin min, te nadin min Dilê bavê te naxwazê Te nadin min, te nadin min Te nadin min delala min ê Te nadin ax berxa min ê Te nadin şêrîna min ê Te nadin min, te nadin min. Keçi kalbim dara gula Dilê min bû behra kula Keçi kalbim dara gula Dilê min bû behra kula Tu eşîrî we jî gulam Te nadin min, te nadin min Tu eşîrî we jî gulam Te nadin min, te nadin min. Te nadin min delala minê Te nadin ax berxa minê Te nadin şêrîna minê Te nadin min te nadin.